Hêja bînê xweştevî, xwişk û birayê hêja, dema we xweş bî. Hûn xweş li wan xeleke kinû ya derd û derman li ser Kanal Rojava TV. Îro xeleka me xeleke taybet li ser qeyrana dil e. Weke tê zanîn di cîhanê de serê 25% xelkê di jiyana xwe de heye ku qeyrana dil bar çêbibî. Û rastîka ve salê dawî de li cîhanê hemû zêde bû li herêma me jî kê qeyrana dil zêde bûne weke erebî dibêjin de nobat li qelbiyê. Îro mêvanê me Doktor Elî Tacdîn e. Em ê li ser vê mijaranekê guftûgo bikin. Qeyrana dil çi ye? Çi sedemê wê nakê ne? Çi nîşaneyê wê nakê hene? Çi tê naskirin û çi tiştê bi hawarî ji nexweş re pêwîst e û çi çareseriya wê nakê ye û çilo jî kê yeke xwe jê parêzê ji qeyrana dil. Mêvanê me Doktor Elî Tacdîn pîsporê nexweşiyê dil e. Doktor Elî dema te xweş bî. A te jî sax be. Çawa yî baş î? Baş î sax be. Tu heb pirsa pêşîka ew qeyrana dil wek heval dibêje nobel qelbî qeyrana dil çi ye? Çi bi dil re şî dibe heta navênekê dibe qeyran? Doktor beriya her tiştî te dî dil bi xwe wek endamkî ji endamê laş çawa xwînê dide laş ji bo ji bo bixwe û vexwe wilo dide xwe jî. Di du xwe di riya di rehê mezin re, di rehê mezin yek rast yek çepê yî. A çepê jî dibin di du. Carna jî ew ew rehana tên girtin. Tên girtin ji sebebkê yanî bîkon sebebek heye faktorek heye. Nahê li go xwîn here ser dil ewaya dibe qeyran dibe dibe navê çi ye? Infarction li cem nexweş di dilê wî nade. Ew re tên girtin xwîn ji xwe taybet naçe ser û parçe dî gojê qut wî. Tamam. To çi sedemê ji sereke hene çima ew re têne girtin yan teng dibin? Taban reh ne bes tenê tên girtin carna jî spazm çêdibe. Carna jî spazmik bi war çêdibe. Nahêle xwîn here ser. Paş vedibe. Paş vedibe. Nahêlin guhar ser ew jî kê dihêle gogê ew îskîmiya çêbibe bi nexweş re. Sedemê wê çi ne? Faktorê wê çi ne? Ê gogê dihêle wilo bibe. Adatin hene ne baş in dihêle gogê alîkar bi bi vê nar in û ev qeyrana dil çêbibe. Yek jî stresa stresa herdem yanî stresa rojane, qehra rojane, aciziya rojane evaya timî dihêle gogê sîstema endokrîn û a nervus heme li nav hev keve û adrenalîn tim zêde bibe û sîstema a hermonê xerbete tê çêbibe û dihêle tadêlê dil tê dihêle qeyran çêbibe. Ev stres e. A di dua kişandina çixareyê. Kişandina çixareyê yanî dibê her çixarakî kişandina çixarakê teqrîba du deqa spazmê bi damara re çêdike ne tenê ê dil re bi damarê laş re. Giştî û taybetî ê dil. Ê giştî û taybetî ê dil jî yanî heta bi ê nigar çêdike. Wexta çixareke wilo jî ergîlê jî wilo dike? Û ergîlê jî wilo dike. Eh, ergîlê jî kê wilo dike û ji çixarê derecakê bêtir jî. Hypodînamiya ew meselen kêm kêm hereke. Kesekî tevgera wî kêm be. Ê got tevgera wî na kêm be. Jiyana han û xelk Tamam. Ew jî faktor. Di gava nameşin. Di gava nameşin. Dixwe vedixwe radizê. Tirimbêlê dimeşe û dirûtê meş tune yê. Evaya jî kê sedemeke gogê qeyrana dil çêbibe. Yanî gerek gerek rojê 20 deqa kêmanî insan bimeşe sporê bike heta xwêdan pêkeve. Yani spora ava wilo jî tu bimeşe bes meşek sivik jî nabe divê xwêdan tekeve 20 deqa wê çaxê wê baş be. Tu nexweşîn hene dihên ew jî sedema çi weke nexweşiya şekir yan kolesterol. Tamam û nexweşîn jî hene ew jî dihêlin got çêbe. Em ê bêjin qelewbûn. Obesity yanî qelewbûna zêde ew jî kê însanê wêna nû carna bi war nexweşiyê dil çêdibe ew jî faktorek e. Wekî din di xwînê de mesela kolesterol bilind e, em ê bêjin tewaş bilind e, em ê bêjin şekir pêr heye. Evana jî kê wek dibê dihêlin gogê ev nexweşî çêbibin. Ji xelaf vêna jin û mêr Ana bêtirî xwe li cem mêra bêtir jina. Yani mêrik meselen di mêr bi war çêdibe heta jinik bi war çêdibe. Tamam ew sedema wê na ji ber ku jin tedî hertimî ew menstruasya wê heye adeta wê her meh heye. Ew xwînayeke nû dibe. Ew xwîna wê na nû dibe. Tiştekî baş e jê. Tamam ev tişkî baş e. Heta emrê wa dibe meselen bê 50 salî û disekine wextê ew menstruasyanê disekine. Piştî wêna îca jin û mêr cem wa jî bilind dibin dibin wek hev. Dibin wek hev du. Yani li cem jin jî çêdibe cem mêr jî wê çaxê çêdibe. Xwarin, tebîa xwarinê meselen însanin ê ku xwarina xwe ne nîzamî ye. Yani nîzamek ji xwarina wî tune ye. Evana bêtir bi war çêdibin. Însanê ku xwarinê zêde dixwe, yanî zêdî taqeta meda xwe û zêdî taqeta laşê xwe xwarinê dixwe. Hem qelew jî dibe hem rayî jî Hem qelew dibe hem hem ev hemî yanî ev ev mewadê zêde û ne baş hemî dikevin damara di û damara dixetimînin. Heye jî xwarin xwarin taybetî mesela xwarinê kurmancî berê û xwarinên ha xelk nû dixwe evê Tamam. Ê xwaringeha ê qelandî evê zû çê dikin. Ev ê qelandî evana ne tenê ji dil re nebaş in, ji sîstêma laş tevdî re nebaş in. Xwarinê zemanê berê xweştir bû. Xwarinê zemanê berê paqijî bû. Meselen yanî xwezayî bû. Tiştekî derman di nav tune bû. Û ji xelafê na jî dektor ê berê çiqasî dixwarin jî bes tevgera wa hebû. Tevgera wa hebû. Paleyî dikirin, ka bû, şivantî bû, meselen werz bûn evana ne disekinîn ê hemû dişewitî li cem wan. Ê ê ana meselen wê giran bike û wê rûnê hereket tevger tune ye ê ev hemû îca dikeve dikeve damara dû tehdê li laş dike. Yani temenek heye cemekî çê dibe tirş temenekî. Temen em bîn cane cem ciwanê jî çê cem xortayê jî çê. Ana ew xwe temenê wê ê zêdî 55 zêdî şê salî ne. Bes mixabin em dibînin cem ciwana jî çê dibe. Cem ciwana jî kê çê dibe. Taban sedema çi yanî cem ciwana bêtirî xwe ez dibêjim ji stresê ye, ev stresa zêde. Kişandina çixarê ye. Heypodînamya hereket tune, danûstendin meş tune ye, xwarin û vexwarin û rûniştin evaya jî kê tadê li wana dike û a di dua û a tewrî giring û carna jî belkî em ber guhê xwe davêjin ev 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 tiştê neh derketine Facebook û û ev tiştana ê û yanî Razan kêm şeva bên direk narazin. Yani hinek jê bi şeva dimînin, bi saeta dimînin. Hinek jê berê sibê radizên yani bi saeta ser vê va cîhaza dimînin. Yani ana dîrasatê talî dibêje beriya 15 salî zarokê beriya 15 salî çênabe ev telefon destê wa kevra ji va mobayla. Ji ber asarê wênayî ne baş hatin xuyanî kirin. Ew xwe xidmetekî gelkî baş yanî ji insana re ji Bes divê wextê wextekî goncaw. Bes divê li gor li gor hatî çêkirin û li gor wextê nûşter dibe nû tu çêkî yanî tu rajê dê. Ev jî sedemekî gelkî mezin e. Yanî berê meselen zaroka çûn ji xwe re dilîstin, bi gokê dilîstin, baz didan, bi hitkê dilîstin ne. Ana ew lîsk nemayî hemû ser wa cîhazayî. Tevger dîsa namîne dîsa. Ew tevger hebû, edalet şixulî, me bêjin xelayê laş hemû xwe nih dikirin. Ana na xwe nih nake xelayê laş de nas kir çawa. Fe ev Ev sedemê sereke. Tu anî niha piştî vê piştgotina nekî em her navenda Şam ya taybet ji bo alavên naskirina nexweşiyê dil wana kê û çi alav tê de hene te ji me re kurtasî gotiba me her navendî. Çêdibe. Navenda Şam çi alav cem hene wê Ew hene ti alavê alîkariya nû diyagnozê mero naskirina nexweşiya nas bike nexweşi. ECG li wir heye, Eco Doppler heye, min bêjin Holter hene, cihazê Holter di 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 ewê wa hene, di tîpin yek jê ji bo tansiyonê û yek jê ji bo ECG ye. Ê stresê heye, îxtîbar cih cihê dibêjin, ê bazdanê yanî ew heye û defibrillation jî heye ê sadim ê ku xwedê neke tiştek çêbû dil sekinî ew bibe mesela mero sadimîne û ECG jî me got textît a dil heye. Yani ev ê tiştê ku ji nexweş re gerek in mero bigê diyagnozê hene. Em ji berê me li wê de ya em spasiya te dikin em hevdu bîn. Ser çavan. Yan hem hatine oda fehskirinê yan kontrolkirinê Doktor Elî winha nexweşekî navê te bi xêr birayê me. Navê min Nazim Mûsa ye. Birayê Nazim Mûsa winha li bi keşif kir ser ji bo nexweşiya dil. Wê bînê textîta wî nakê ECG îro dijêr çê bikê tansiyona yekê bigirê. Niza gaznayî çi ye tu doktor kerem ke doktor te ye. Çawa yî? Sağ olasın. Te ku kurî te çiko aciz e? Erê doktor ez carna bêhna min diçeke. Erê. Û ez carna dihisim ku wilo bi nipê dironiştî dimînim wek hezakê wilo tîne birasî. Eywa, ê tamam. Muracaa bikim. Tamam. Ser meşê çawa wextê tu dimeşî mesafe hatina? Meşa dirêj ez pir nikarim bikim. Tamam. Û meşê tebîî yanî bes. Çixarê te vedixwe? Çixarê vedixwim. Tamam. Malbatê nexweşiyê dil hene kesî? Na, tişkî wilo tune. Tişkî wilo tune ye, no no. Oğlum bênce min. Ey tamam. Herekat te heye? Sporê dikî ya na? Sporê ne gelekî. Rûniştî ye. Bêtir rûniştî ye ne? Karê min de, karê min yanî sibê heta verî rûniştî yanî. Eywa. Tamam. Ey bi got bêhna meselen dixankê, bêhna lawento, kolonya. Tu jê aciz be? Ez pir jê aciz im. Tu aciz dike. Cê girtî meselen jê aciz im rasî. Tamam. Tamam. Beriyana tu nexweşî tune cem te? Na elhamdulillah tişkî wê. Ê de xêr. Xanullah de. Tu dermana tişkî dixwe? Derman na naxwim derman. Naxwine? Na. Tamam dexta te baş e. La kulin ana ka palt xwe dirêjk. Bera bêhna. Bêhna te bera atî. Piçkik xîzxîz heye, ne? Erê wala îro çend ron nizanim cewê payîzî belkî Aha, belkî wek şev bikê be. Tamam. Ana em ê textît kê ji te çêkin û îko dobler em ê ji bo min ji dilê te biekidin ka bê çawa yî. Tamam? Ya. Marwa ka textîtê çê? Dur Elî derfete bes cem hekî ew biraderê me ser gazna çi tê? Taban gazên te dî sîng dêşe û yanî ev êşa sîngê jî sebebê gelek hene ne tenê dil e. Weke meselen nexweşiyê dil gelek hene wilo dikin. Em ê bêjin anjeyna heye wilo dike. Navê çi ye qeyrana dil wilo dike. Sija te dî qeyrana dil êşa wê na û gelkî xurt û dijwar e. Kesê ku gazê sînga xwe bike divê pêşke dilê xwe pirsî. Divê pêşke dilê xwe pirsî ji ber awaya te dî. Eger sedemên dî jî hebin yan Sedemên dî jî hebin bêtir em li a dil ewil dest pê dikin em narin. Fedibi cana jî îltîhabat hene di sîngê de vê êşa hanê çêdike. Lê pişika jî cana. Temam cana pişika de çêdibe. Carna jî esab bi xwe meselen bêjin spazm bi war çêdibe van êşana çêdike. Temamê nava parsoa de carna di nav kerîtoka de ew mefasilê hene ew bi xwe jî carna êşna çêdike. Temam ew sîndrom Tayçer heye ew heye di nav kerîtoka û hestû de ye carna jî vê êşahanê çêdike. Carna jî kils kêm e kilsa hestûa bi xwe kêm carna va êşa çêdike. Êşê sikurê carna jî vê êşê çêdikin. Mesela em bêjin dîsk heye di sikurê de ya mesela em bêjin menaqîr hene evana jî dihêlin ku gi êşa sîngê çêbe. Û xelaf wilo jî heta rovî û mede ew xwe jî carna dihêlin ku temam ew refluksik heye mesela ji medê tirşî derbasî jor dike ewaya jî kê dihêlin ku gi êş çêbibe. Zirav, mesela zirav wextê zor tê de hebe. Ew jî kê ha zirav tamam ya kulbûn be ew jî êşê çêdikir di navê çi ye di sîngê de. Ji te re bêjim feteq wextê hebe. Mesela ana carna jî gelek carî feteq hebe. Fetqa diyafragma heye. Ew perda di navbera zik û sîngê de. Zik û sîngê de ewaya carna jî feteq pê çêdibe pêre. Ew jî dihêli ku êş çêbibe. Yanî gelek sedem hene êşa sîngê hene tenê a dil e. Îca ji bo ku em zanibin bê kîjan e divê em yeko yeko binerin li wa binerin bê ka kîjan e û ji bo em bigên talî diyagnozkî û nexweşî filan e. Êşa sîngê çi û pêşike nexweş doktorê ê A dil a dil. Erê yanî yanî wilo bûye wek tu bê adetek yanî çi nexweşiya êşa sîngê destpêkê de divê fehsa dil bibe. Ana va me ECG çêkir. ECG normal e yanî. Tiştek tune tebîî yanî. Em ê îca binerin. Em ê ana îko jî çêkin. Em ê ka bê hereka edala dil çawayî, wedayê dil çawayî û dûra îca em ê qerarê bidin bê ka çawa. Vî destê xwe bin serê xwe de û berê xwe bidin min. Xwe bixlê. Xwe bixlê. Eywa. Awilo. Ya Xwedê. Ha yok çi dir dixuya dike hûn çi digerin taybetê nêko de. Ha ana ev ev perda dile a aortayê samam ev herî jê dibêjin. Ew rayê mezin derdikeve. Erê ev raha mezin ji dil derdikeve vayê. Evaya ê taciyê samamê taciyê. Demişka nevdera hertka de. Neqeba a gurikê samam tacî yani. Tamam û zikokê dil de. Yani atrioventrikular neqeba herdwa de. Evaya a tedî vedibû tê girtin. Min ev vedibe ev tê girtin. Di peleyê nakîne. Ev di donê erê eva hanê sê pelkê wê ne. Eva hanê guhikê wê nayê a çepê yê taban. Eva hanê guhikê ê ev bi navê çî zikokê ê piçûçikê ê aliyê çepê ew jî. Evêm kir ji min. Li vir ana em bên ê rastê. Vay ana zikokê rastê û ê Ev diyare navbera her du zikê de. Ev di neqaba her du her du zikê dil de ye. Mutayinat dil de ye ew ventrikulê me wê de. Ev jî kê edala dil e. Û li vê derê perikardium heye bes perikardium tedî xuya nake perda dora dil pêşî. Erê valvire. Ev hanê ev jî trikospidal ev Museles şerif jî dibêjin. Ev saman. Dirêd navbera her tka de. Neqaba eywa bes alî rastî. Û guhkê rastî. Guhkê rastî û zikokê rastî. Ana em ê bên qiyasa zikokê rast çepê bigirin. Awaya yanî wextê ku tiştekî kêmrewandina dil hebe yanî neqsterîya dil ew îskîmya hebe ev îşarata dide li vir avaya wê qeweta wê kêm be û ev qeweta wê kêm be wê çaxê em dibêjin Inu heye mesela. Problemek heye, tiştek heye. Li vê de yanî bi çava qeweta wî baş xuya dike. Yanî baş wayî mesela kar dike. Bes em ê qiyas bikin jî. Em ê qiyas jî bikin ka vê çavayî. Yanî ew bi çava xweş lê dixîne. Ana em ê bên qiyasa wê na binarin. Ew zêdî 50 bi baş e. Ana li vir em me di diastol de qiyas kir, ana di sistol de me qiyas kin û ew îca ji me re derdixînin bê hesab çiqas e. Yanî teqrîben dikaribî 65 derketiye qeweta dilê wî gelkî baş e weye. Em ê ana bên îca li awir tê binarin û guhkê çepê. Rayê sereke ji dil derdikeve. Ev raha sereke ji dil derdikeve. Em binin bê samameyê na kilst heye tune ye, girtin tune wayî baş kar dike. Em ê wilo qiyas bikin. Ew a normal çi ye? Qiyasa vê û vê teqrîben yek bi yekê ye. Yanî divê wek hev bin. Û em dinarin bi çava xuyayî wek hev in. Û em ê qiyas jî bikin. Qiyasê wa jî mê bikin. Pîvanayanek normal e pîvan. Pîvan e di du faslê heft e. Lixê ve pîvane deng xwe jî kê îşaret ne dikê nîşan. Ha deng jî îşaret. Ev jî du faslê şeş du faslê heft yanî wek hev in. Ana em ê bên îca wilo. Em ê ana bên îca em binerin doblerê wî na çawayî. Taban ti qusûr xuya nake belkî yek sivik hebe. Yani işareta wê jî xweş dide wek herfa em dide. İşareta wê na baş e. Qusurek Neqeba ê zikokê çepê û guhkê çepê. Û guhkê çepê de yani atrioventriculum de. Ana em ê rengekî bidinê. Em ê binerin ka bê qusûr heyî wile tune yî. Yani kêmaniya Vegirê navegirê carna jî. Vedigere ve nagere. Min ara tu bala xwe bidî a vê derê baş e. Bes di a a a mezin de a aortê de piçikekî vegerandin heye. Yani qusûrek sivik pêr heye. Wekî di baş e tiştekî din tune ye. Femana tu li vê derê li vê derê îkuayî baş e, textîtayî baş e. Fehs baş e. Ew rayê got çend ser pişkê jî ke ew ji derdikevin cema. Ser pişkê na xweşik dernakevin li vir doktor. Bes a mezin vayî derdikeve û ev ê din derdikevin. Bes awaya dernakevin mare. Divê taban aorta ji derdikeve ew jî jor ji qirkê em lê dinarin. Bes wextê te dî vir baş be ev baş e heta vê de mana tu a dijikê ê baş be. Tabii ki biraderê me wate got hani spas xwedê normal e yine. Normal e. Ev ne normal çi bar çi bar xwe dike. Ê ne normal ana bi rastî nexweşkî me heye li derve yê ne normal e. Awaya ev edala wî bi carkê naşxule kar nake. Yanî hêdî hêdî tu bala xwe Çima li pêrşê sedem min. Awaya beriya niha ka îskîmiya pêrşê bûye. Xwîn ser kêm û qîrana dil pêrşê. Xwîn eywa qîrana dil çêbû çûye anjiyo kiribû û emelî kirî jî. Emelî kirî jî. Û can te got ew perda dûra dil ew peri Ew perda perîkardium ca av çêdibe. Tamam cana jî av çêdibe esbabê wî jî gelek in belkî iltîhabik hebe iltîhabikî vêrûsî hebe belkî derbek xwaribe Belkî meselen nexweşê kanserê hebin, nexweşê evê nebaş pîs hebin. Carna jî wilo dike. Carna jî navê çi ye tuberkuloz wilo dike. Hêşa zirav. Hêşa zirav wilo dike. Yani ev jî kê çend sebeb hene dihêlin ku Zirayê nexweşê Turkaya bê dagirtin. Nexweşê qeyran dil bar çi çi xuya tê bar. Evê go weke vay dijî nobek tê wana. Nexweşê qeyrana dil wextê ser kêm Tamam. Ser îko ne? Ser îko ser ji xwe Taban ser ECG ew heyî istî istî bilind dibe. Ew pêla istî pêla istî bilind dibe. Awaya me zani qeyranek neh çêbûye. Nîşanek taybet. Nîşanek taybet awaya tazeyî. Li vir em çi dinarin em bala xwe dênê dê di tişt çêdibin. Guhkê çepê fire dibe û û edala dil di yanî li cîkî ji wana qeweta wê kêm dibe. Cihê ku xwîn ser kêm bûye. Cihê ku xwîn ser kêm bûye qeweta wê na kêm dibe. Her ku ew reh girtî bimîne, her ku mesaheta wê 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 kêmbûna hanê zêde dibe. Mesaheta wê edala hanê a ku nekroz yanî hîn nebûyî nekroz pê re, nekroz xwîn ser kêm bû xwîn ser kêm dibe. Lawaz dibe edala nema kar karê xwe rabe. Weke balonekî ne. Îca çiqasî zêde bimîne ew reha girtî hiqasî mesaheta wê firetir dibe. Mesaheta a gogil lawaz dibe ew edala dil got nema kar xweşik bi karê xwe rabe. Tanî test niha taybetî ji xwînê yek zan bên ew xwînê em em kengî yani yan noba yani şi gotî qeyran dil bi xwe ye. Em ew ê çaxê ew testana kengî ne dektor wextê gogê qeyrana dil be. Wextê go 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 êşa heye em dibê ev êşa wê nayê. Em ê îca wê Êşa dilê ne êşa tişekî dî ye. Em wê çaxê dixwazin troponîn heye em dixwazin wê çaxê tedî bilind dibe. Piştî 5 saetê destpêkê de troponîn bilind dibe. CRP em dixwazin. CKMB berê me dixwest ana em nema dixwazin. Bêtir ana ser troponîn em em terkîz dikin. Awaya bilind dibe. Tu yek şey nîşaneya ya zû nexweşa xuya dikê ev nake qîrane dire. Nîşaneya ku nexweş xwe dixisê û nîşaneya ku ê bijîşk dimîne yan tahîkê de xuya dikê. Ew nîşan ser gazna dimîne. Ana gazin carna tê mesela nexweş tê dibê ez bêhna min nema dirûtê. Êşek çêbûye tehmûl nabe. Xwêdanik pê dikeve xwêdanek wilo cemidî. Dilxelandin çêdibe û pê re jî bi wê dilxelandinê carna verşandin jî çêdibe. Û hinek ji wana gêj dibin, gêjbûn bi war çêdibe. Çima? Ji ber dil nema kar bi karê xwe rabû xwînê bişîne ser mejî ji bo mejî karibe bi terkîz bike. Fe evaya yanî û carna jê jî ji ser hişê xwe dikevin. Çima? Ji ber dil nema xwînê dide mejî. Xwîn baş naje ser mejî. Tamam, mejî îca bê bê bêxwarin dimîne dikeve. Evana wextê ku nexweşê Ev nîşanê ku nexweş dibînî. Evaya yanî sedî dikaribê 99 evaya qeyrana dil e. Nîşane wênayê heta bê beryam ECG çêkin beryam vêna binarin. Wekî di wextê êşin hebin êşê sîngê bi meselen hinek hebin bê wela ez dimeşim bêhna min çike ev îca sedemê wê gelek hene ne tenê dil heye. Divê em ewil ji dil binerin bê çawa ye û dora em li van nexweşiyê dijî bigerin û em tehlîla binerin analîzê xwînê em binerin ka bê Bê sebeb ji kûyekê yê ji ew sebeb wê bê mualeje kirin. Ev nîşaneyê ku nexweş te gotî te got dikare bijî 90% ji wan ke qeyrana dil e. Çi ji siyata te ji nexweş re wê kirî ke çi bikî? Heke nexweş bi tenê bî yan hinek doreyê bî? Ev di vir de nexweş divê heta jî bê herekê neke. Cih de cihê xwe de Cihê xwe de rûnê. Got tiştin teng lê hebin qirka xwe bera veke. Cilê xwe vekê wane. Cilê xwe vekê ji bo bêhna wî herûbê. Heger aspîrîn ev evê xwînê rehm dikin li dora wî hebil cem wî li malê ra ji sê heba vexwe xem nake. 381 evê Evê 81 bi ê ê got xwînê rehm dikin te dî ew heye aspîrîn heye û ew klopîdogrîl heye. Yani kîja ji val cem hebe bistîn wê baş be. Her du pevre jî belkî çêdibin. Her du pevr wê bistîne erê. Her du pevr wê bistîne. Yani belkî her du tune bin. Belkî yek cem hebe bera yekê ji bana bistîn nexeme. Ev yek a di dua divê ban hinka ki goyîna Suzuka bişînin nexweşxana. Xwe nikare yani ya baş hinek arî bikin. A baş hinek alî kin. Ji ber çiqa bimeşe hiqa dil bêtir xwarinê dixwaze û nikare xwarinê bide. Wê tade bêtir li Wê tade bêtir lê bê. Ji ber vî hawî divê hinek meselen bên wîna rajnê dê û birahiştin wîna bibin. Nexweşxanakê ji bo ji bo zûka tiştekî heke ew tenê bi can nexweş xutê ku qeyrana ku bik xwe yan xwe bijên çî kûlo heye ji xeynî derman werekî ew xwe yanî tevgerekê bikê herekê bikê ku alîkariya dilî bikê tiştî kûlo heye. Na doktor ew ew hereka wilo tu bêjin wila qeyran bû alî wî nabike tune yê yanî. Yani xwe bikuxîne. Serekan û cihê xwe derawestê. Ew kuxandin û esrandin û ev probana hene ev probana wextê goge newba vêna taqîkardiya çêdibe. Yani dilê wa lê dixîne xurt. Ev halatê wilo wextê xwe biesirîne, xwe bikuxîne, li vê dekê wilo biesirîne, qirka xwe vî alî û vî alî nas kir. Ev ne ji qeyran dil e, ev nake ê ku dilê wa lê Ev ne ji qeyran e, ev ê dilê wa lê dixîne wê çaxê baş dibe. Tabii te ser aqil bire. Tamam te ser aqil bire. Na awaya fêdê nake na. Tabii av xwarin ji xwe çênabî. Ne xwarin û av divê nexwe. Avê xwe dikin şiwrê. Na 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 divê zûka wî bigînin nexweşxanakê. Tunay ew nexweş eyne nexweşxaneyê çi gava ewlî jêr dikin nexweşiyê qeyranê? Li nexweşxaneyê gava ewil teban pirsê ewil tu ji ku acizî wê bê wilo mir çêbûye di cî de em dê ECG çêkin. Textîtê çêdikin, em textîtê dinarin. Heger textît. Hûn teqeze dikin ew e. Erê, em dibêjin yanî ew tiştê dibêje ev e. Em wextê îja li vir du hale çêdibin. Heger ku textît normal be ECG, em dibêjin ev însan divê bimîne 24 saeta li nexweşxanê razê. Dîsa em ê dîsa jê di bin çava de em ê dîsa ECG çêkin. Her du saeta her saetkê em binerin ka bê çawa ye. Û ji xelaf wêna jî em dibê bera 4 saet 5 saet biqede îca em ê tehlîlê ê xwînê çêkin. Bêtirî xwe troponîn e. Em çêdikin, em lê dinarin ka bê evaya bilind bûyî ya na. Ev wextê ku gi ser ECG tişt nexuya be. Bes wextê ku tiştek xuya bikî îcarê qeyrana dil di cî di derdikevine. Wê çaxê îcarê di cî de di cî de îca divê îlacek îsafî bistîn. Çi derman derman û kengî dibê qesterayê? Temam, li vê derê çi qeyrana dilî hebe, heger anjiyo hebe, qestera hebe, îsafî baş e. Di cî de here çêke baş e. Yani di cî de here ji bo bileheqe di cî de ew re heye vebe. Qestera lê hebe. Navendkê qestera lê hebe baş e. Ji bona kê çi, ji bona kê zû ew re vebe û te'dêl edala dil neke. Wext neşî çiqas. Erê wext gelkî muhim e. Yani deqak muhim e di vê haletê de. Yani dil çiqasî tehmûl dike bê ku xwîn ser qut be yani xwîn ser qut be çiqas yani çend xulek ji nexweş re lazim in bo dilê xwe biparêzî. Ew çawa yê Heta jêr vekin wî rayê hene. Doktor ew ser rehê dimîne. Tedî ana di rehê esasî hene dil de û reha çepê jî dibin di do û a rastê yani ev rehana kabinê bê li ku hatiye girtin. Li gor cihê hatî girtin. Li gor cihê hatî girtin yanî em nikarin bê wela saetek wala nîv saet hinek jê qeyran tê wana û dirijî bi xwe nahisin. Hebkî êş çê dibe. Çûçikî wê sivik be. Dibe erê dûr be. Cîkî cîkî çûçike tade nekiriye. Û hinek jê hene jî nahemilînin tenarî ser hişê xwe ketin. Te nas kir ya hinek pê dirin. Hesebî nû cê hatî girtin. Çara mezin e çiqas sira girîng e. Çiqa cê mezin hatibe girtin hiqa xetertir e. Tunayê heke vê heta nexweşxaneyê ew rakî hatiye girtin nexweş çû qesra. Çi jê re pê kengî vê pêwîst e jê re hûn rasyonê deynin. Evaya îca stent û kengî balonê bê vekirin. Erê. Jî Evaya îca îca qestera piştî ku qestera hat çêkirin îca mero lê dinere ka bê evaya li vir sê îhtîmal wê hebin. Ya derman wê bistîne û ya wê stent deyne û ya wê emelî bibe. Ev hersî ne. Me nas kir çawa. Heger ku girasol lazim be, îja mero dinere ka kîja rehe û rasol jêr çê dibî ya na. Heger çêbê wê rasol bê danîn. Rasolek di doyî sê kabê çiqas. Li gor rehê Li gor rehê hatine girtin. Û heger rasol ne nekev wî cêhanê de ev ya divê emelî be îcarê. Dihewile emeliyê îca wê derman bistîne. Tamam îca wê derman bistîne heta guher emeliyat. Wextê ku ew rasol ji war dê nexweş cih de baş dê ew re divê cih de? Wextê ku reh di cî dive dibe nexweş cî di bixwe dihise. Êş dire bêhnayî ve dibe. Baş dibe. Û kengî metirsî ser jiyana wî nake diçê no? Metirsî piştî ku grasol tê dayîn heta teqrîba sê roja jî kê destpêkê di yanî 72 saeta de metirsî heye. Nek tirsê cakê dî bê girtin. Tirsî bê girtin carna jî rasolê nahemilîne te dî tiştekî xerîbî yanî ji laş re û wekî de heta mehkê jî kê metirsî heye. Bes metirsiyê destpêkê ê ê ê sê rojê ewil bêtir in ji ê ê misal heta heyvekê. Turay ev nakê vijî nexweşîna rasol dayîn derman jî ne lazim e? Belê piştî rasolê îcarê rasol hat danîn îca derman heye. Dermanê ku wê rasolê deemîne ji bona tedelê ne. Destpêkê de teban ser nexweş dimîne ka ev nexweş şekir pêr heye, kolesterol, şihûmat çi pêr hene. Heger şekir pêr hebe dermanê şekir jî wê bistîne. Heger kolesterol, şihûmat pêr hebû ê tewaş wan wê bistîne. Bes dîsa kê li vê dikê ê xwînê rehm dike wê bistîne, aspirîn e, klopîdogrîl e, statînata wê bistîne ji bo kolesterolê û heger dext pêr hebe dermanê dextê jî wê bistîne û heger zihîfbûn ket bi dil de dermanê ê qewetê dide dil wê bistîne. Yanî van dermana na wê bistîne. Û jiyana xwe hemkî wa derman û jiyana xwe wê pê derbas kir. Dermanên heye ev ê xwînê rehm dike heta salkê sal û nîvkê mero dide û mero disekinîne û qismekî mero dihêle. Mero dihêle daim. Li gor li gor rewşa nexweş. Li gor rewşa nexweş. Tu çi şeda te nexweş are piştî berî got nexweşa dubar çêbû û heke çêbû û heke piştî nekê Resûl denê. Dixwaze her kesî taybetî tişt nalwa bike. Ana beriya beriya got nexweş bikeve. Te dî ana faktorên hene dihêli got nexweşiya dil çêbibe. Ev ev nexweşiya hanê çêbibe û qeyrana dil di nav de. Faktorên hene tehdiyê dikir divê insan xwe dûrî wan axe. Weke çi ne? Weke yek jê çixareyê, kişandina çixarê divê insan yanî nekişîne ji ber tehdiyê dike. A di dua heypodînamiya ew kêm herekbûn ew hereka kêm jî ne baş e. Yanî divê insan timî sporê bike. Tevgera wî hebe baş e. Tevgera wî hebe yanî bi kêmanî rojê divê 20 deqa insan bimeşe heta ku xwêdan pêkeve. Meşekî ku xwêdan pêkeve. Analîza her şeş meha çêke, binere bê ka kolesterolê wî na, tewaşê wî na, şekirê wî na, hemoglobînê wî na bê çawa ye. Heger bilind bin ji bo çarakê ji war bibîne û normal be ji xwe normal e tiştek ne gerek e. Ev di ev jî. A di dua qelewbûn, heger insan qelew be divê xwe zeîf bike. Xwarin Yanî zêdebûna xwarinê tehdê dike. Weke çi xwarin êne baş e? Yanî ana xwarinê baş fêkî baş e, şînkayî baş e. Mesela wextê em bê fêkî jî fêkî di dereca ewil de sêv baş e. Sêv baş e. Şînkayî hemû baş e. Xwarinê ev ê tewaş insan bera bixwe bes bera kêm bi yanî ne zêdî xwe bera nexwe yanî. Yanî ev tiştana baş in. Av, av gelekî baş e. Însan çiqasî avê vexwe baş e. Yanî ev ê ku wilo Behsa qehrê nekir. Û qehr me hiş talî. Qehr me hiş talî ji ber eva destpêkê ye. Stresa ku însan têr derbas dibe jî ew jî sebebekî esasî ji ji Belkî rastiya dijmin wê carna qehr bi xwe dihêle qeyran gidê bî kuştiye. Qehr bi xwe dihêle qeyran di lehza wê çêbibe. Ew çareseriya wê çawa ye? Ev stres ev vaya îca divê xwe dûrî wê ye qehrê xwe. Yanî ana însan wextê li cîkî bi aciz bû bera pênc deqa da derkeve he nîqaşek çêbû acizî çêbû bera derkeve hebkî Wê yanî wek dibê bêhna wî fire bibe û ew qehraya wê here. Turayên hene xweşê ê vijê xiran dil bar çêbûyî û stênt ji dayne ew resol ji dayne. Ew çi ji tê xwestin û ez dixwazim ser xala ino sporê ew sporê karin bikin. Ewana yanî heta çi astê? Tamam. Ewana heta piştî du meha karin spora xwe bikin normal yanî. Beriya du meha divê tiştekî meş bi hêdî hêdî bi yanî divê ecelê nekin sporê. Bes piştî du meha îca azad kare ser kêfa xwe sporê bike û dermanê xwe jî yê divê nesekinîne. Û dîsa kê dimîne ê heta ê ku stên danîne ev rasol danîne jî. Dîsa ser ser cê ku bar çêbûye û binê vê çi tehde giyayê edala dil. Yanî hinek ji wa hene gelek tehde li wa hatiye ewana îca spora wilo ji war çênabe. Hinek ji wa hene tehde li wa nehatiye ew e karê dora piştî du heyva spora xwe bike. Hemî çine beşê ê ew te gotê eleva holter û ya çi ew têstaya a bazdanî erê. Aşvanê jiyan hem têne beşê alavek heye dijî alava holter. Ev ture ev ji bo çi û çi çê dike û nexweş xwe dê me vênekî? Tamam. Eva ya doktor ana me ji nexweşkî raştê. Ev holter ê dextê ye. Ev muraqeba dextê dike 24 saeta. Nas kir çawa? 24 saeta em îca dûra kê em li vir lê dinerin em nexweş nexweş ve girêdayî. Pêv girêdayî. Tedî ana nehm raştê nexweş îca nexweş ev ECG çê dike ECG wê jî çê dike? Ev ECG heye li hale. Yani ev haya ECG çê dike û haya ya tansiyonê. Ev a tansiyonê û haya a ECG. Û kare heta çend roj ev nexweş re bêlin? Ev em em karin ser kêfa xwe 4 roj 5 roj 7 roj em karin. Ev tê de heye weke cihaz wilo weke alarm inzarê bide yekî çi nexweş re heye. Erê evaya çilo dike evaya dextê digire ana me me ji nexweş re danîne. Nexweş dexta wî carna digo 15 carna digo 11 carna digo 12 yanî her carê Tamam. Me got em ê cîhaz deyin em ê binerin ka 24 saeta bê ev dextaya çiqasê. Îcava me danî jêre me ana rahiştê dê. Bi rastî em ê ana lê binerin. Em binerin ka bê bê çawa ye. Ev ser komputer divê lê Ev rê erê evaya bernamca wê û evaya divê em ana ka deyinin vê dekê. Ji bo em binerin bê bê çawa ye wed'ê wê. Bê hala wîna çawa ye. Nas kir. Ji ber daxta wîna ne ne nîzamî ye. Tarî ev ya ya ku ECG çêdike ew jî wek wê nake. A ECG çêdike ew jî eynakê wek wê naye wek vê naye. Rua ECG dikare pêş bike. Ka ECG ew jî ew dil vedikire min. Ew ya îca em ser dil datîn elektrodatin ew elektrodatana em datînin îca li wê dike 24 saeta ECG digire. Ji em lê dinarin bê ka çawayî. Ev ji bo kîjan nexweşî taybetî nexweşî ku lo gazna wan nake ne diyar e. Kîjan ji wan? Ev ji bo kî wan? Ev ê ku tansiyona wan ne diyar e. Heyî tune ye, bilind dibe, kêm dibe. Wextê ku tên cem bo xuyatkî normal e. Xuyatkî normal e, ew dibêjî bilind e. A ev aya ana a ev ê ê ECG ye vaya. Ev ev ji wek wê nayê te nas kir ECG. Bes ê nexweşê me ana me ev jêr daniye. Ana em ê lê binerin ka wê tansiyona wî çawa ye. Min anaka ji vir vala bi vê derê. Hîna wina vala dike. Hevda tehmû derbas dûn. Tamam. Erê êne 24 saet. Dê xwe kir kişi wextî dixtayê bilind bû. Tamam ahvayî biner. Avayî a dexta wîna ahvayî ji saet 12 kêm 3 deq dibe. Dîrokê derdixê û demê derdixê. Tamam û û puls derdikeve. Min tu bala xwe diva deq dektor. Vay he. A tu bala xwe dî ana 11 ser 80 Li vir 11 ser 80. Evaya saet 12 kêm sê deqe. Ev 12 û ribike, ev 12 û ribike dîsakê û ahwilo. Te nas kir çawa? Kengî ne normal pir çi ne? Ahva li vir carkê tu dibîne? Carkê bilind bû. 114, 140. 14 ben. 14 yani min ahva saet 1 avay. Jê pêv 12, 12, 11 hava li vir jî bûyî 14. Hemine? Heta çardeh jî normal e. Heta çardeh jî normal. 12, 12, na çardeh hepkî heye da. Çardeh dil xwe pirs yani. Dil xwe pirs. Li vir bine 13 û faslê 8 14 val vir bûyî 16 û hinek. Mine. Ew sor in dîsî. Aha, mine erê sor e avayî di bala xwe dê vayî 15 yê, teqrîba 14 yê, teqrîba 16 yê, 16 yê, 14 yê, teqrîba 14 bûgiyayî 17 jî. Aha. Tu bala xwe dê. Ev heta çend roj jî jêr digire? Ev aya 24 saet. 24 saet. Ev taybet nexweşiyê ku dê dostênê tansiyona. Ê ku tansiyona wa xuya nake. Yani min bala xwe bidê cana 12 û cana va 13 ça. Bala xwe bidê val vir 16 yî val vir. Tu hay cana cana yani jiyana normal de jî ke cana tansiyonekî bilind nabî. Belê. Ev doktor bes bala xwe. Heta kengî normal e? Heta çi astê normal? Ana heta mesela bigê carekê be mesela bigê çarda mesela Kî bazda kî bazda û vegeriya hala xwe xem nake bija divê muraqebe bibe û divê xwe biparêzin xwe şorayî mesela kêm bike xwarina tawaş gilkî kêm bike stres kêm bike ji ber stres jî dihêli ku tasyon bilind bibe. Erê. Car em dîn nexweş xwitê tên cem cem bijîşka jî kê derbas min yani Erê. tirsa xwe jî kê tansiyona kê. Ew tirsaya wextê Ew çi ye çawa yek bike heta ya rastî nas kê. Ew destpêkê de dexta nexweş tansiyonê çêna bi bigire tê wî bihêle şolê 5 deqa. Kî pêr dê bire pêr biştaxle bi dû bistîne heta hepkî wilo reheta xwe bistîn dûra îca tê tansiyona wî bigire û ca tê binor ka jî çiqas. Heke derket normal bes derket ne normal. Derket ne normal. 6 saetê dî bigire. Tê çend saetê dî dîsa bigire. Du saetê din tê dîsa bigire. Hero pîvanka tenê Hero sê pîvan. Pîvanka tenê tu nikare bi. Na na yek tenê ma bala xwe bidê dê bine val vir normal hat normal hat val vir evê sor tu dibîne evê sor hemî bilindin. Bes ji Google bilind ma Ay Google ki ma ona ki bû nexweşî. Tamam Google ki bilind ma îja bû nexweşî divê derman yanî wek divê bistîne ava îja li vir bine va bû neh û nîv tu bala xwe dê û va li vir heşt û hinik e. Ev li vir saet şeş û ribik e ha belkî di vir di razayê wextê razayê wilo ye. Tu halo ku vî nexweşî hesêb bê nûtensiyon pêr heye û derman dê. Avaya ez divêm derman bidim. Ma gelek xuta normal e jî kî. Erê li cîna normal e bes cîna bilind dibe. Îca em ê di kengî bidinê em ê di di wextê Te bilind dibe. Bi roj de bi roj de. Ji ber bêtir cemîna bi roj bilind bûye. Derman bidin li wextê li gor wextê çikî û derman dide. Erê. Tu niha ev nakê ser asta ya tansiyonê. Eva ya ECG çi xwe dike bora? ECG em bêtir xwe li aritmiya dinarin. Mesela aritmiya wextê ku derbê dil ne wek derbê dil ne wek hevin ya carna jî tahikardiya çê dibe xurt lê dixîne em li wan dinarin. Ya jî carna blok heye ew wek dibê hîsar heye yanî qutkirin heye. Derbana şita lê kereba dil xweşik naşe. Karebeya dil xweşik derbas nake em li wa jî dinarin. Em dinarin ka bê ev tiştik betarî ma betarî tiştin ji war lazim in gerek ya na. Spas Doktor. Hemên elava ya Ê tamam. Stress test. Xêr. Em ê avana ana ka kopê bikin. Hem hatine cem alavê ê stress test weke tê gotin erebî îxtîbarê cihd. Ev alaveke xuya dike ji bo nexweşî taybetî nexweşiyê ku carna di rehetiyê de nîşaneyên dil xuya nekin ser vê alavê xwe dikin. Tu hinekî tu ji me re şîrove kiriba ser Tamam doktor carna hinek tên meselen dibê sînga me dê ji wextê em dimeşin gelekî ya em sporê dikin ya em ser derenca derdikevin meselen qatê siya çara dibê sînga me dêşe. Em nerin ECG meselen wedî me çêkir normal e. Îko normal derdikeve. Dîmînê li vir çi heye? Stresik heye ê cih de yanî em ê bidinê dê ser vî cihazî ji bo em qewetê Jiyana normal wextê ku baz din çi. Em qewetê didin dil ji bo em zanibin ka bê ev wextê ku ev insana ya mesela ser derenca derdikeve qewetê di dil êş çêdibe ev ji dilî ya na. Îca em tên ser vir çêdikin. Li vir em taban ev cihaz stres test navê ê bazdanê ye. Çêbûna yê 15 deqe. Em 15 deqa wî ser cihaz dihêlin. Ew 15 deqa ya çar pênc merhele ne. Her merhelakê sê deqe. Go merhela çara û pênca xelas kir mana tu. Bêhtir xurt kin her qonax kin. Tamam her a destpêkê hêdî hêdî a di dua piçkî xurt dibe û a siya xurttir dibe. Heta a pênca a tewrî xurt e. Fazla xuleke zehmet e ji nexweşa re. Wextê ku dilê baş bikare. Kengî hûn karin bisekinî ke. Kengî medî kengî medî ca li vir tiştek xuya kir ne baş em disekinîn. Erê. Kesê normal kare 15 deqa. Kesê normal kare 15 deqa û nîv saetê jî ser bimîne. Erê. Ê li vê dekê jî erê em çê dikin bes tiştin hene jî kê çênabe em çêkin vî cîhazî. Em wa bînin ser vî cîhazî. Hinek ji wana mesela em bê dîsk wareyê pişta wan dêşin nikare baz de. Ew sedemeke dî. Ew sedemekî dî. Hinek kabokê wan dêşin. Hinek hene temen mezin in yanî 80 salî ne ew jî kê nikarin çênabe. Ew jiyana xwe jî baz nadin. Ew jiyana xwe jî baz nadin nameşe. Meselen hinek hene em ê bêjin dewalî bi nigê war e nikar gelkî bimeşin em nikarin ji war çêkin. Yanî gel hinek hene tansiyona wa bilind e hinek hene pulsê wa zêde ye evana em nikarin ji wan vêna çêkin. Wekî din ê ku me got nû sînga wa dêşi û sedem xuya nake û naxwaze anjiyo çêke qestara çêke em vêna çêdikin ev cih dihanê. Em navê wî derbas dikin. Mesela çiqasî temen çiqasî wezna wî çiqasê ye. Jine mêr e. Jine mêr e elektrod hene em elektroda jêr datînin û em wîna datînin ser vî cîhazî. Tê ser vî cîhazî wilo dikir li vir û vir û li pêşiya xwe dinare. Divê li binî jî nenare ji bo gêj nebe. Piştî ku pê dimeşe Em îcar vir eyar kirî û li vir ECG heye. Em jî kê îcar em muraqebe dikin, em lê dinarin û çi li vir heye şertê dijî divê her sê deqa tê dexta wî bigire, tansiyona wî bigire. Can tansiyon jî bilind be. Tamam. Vir de xuya nake. Xuya dike. Vir de jî xuya dike. Otomatîkî di divê derê bes em jî digirin. Bes ne gerekî teqez e. Divê tu Em em bigirin bêtir çêtir bêtir mero bawer dike. Hetanî ku em binerin digê kîja derecê eno ev insanaya kare mesela giya a pênca em em îca disekinînin em nerin normal e wedheyîna em bêjin mana to yanî ev sedî em karin bêjin 70 80 eno dilê wî baş saxlem e. Givêna derbas ke. Givêna derbas ke. Belê normal de jî ku xutê kesek baz dê ser û dînekê lê xetişen tişen normal he ku dî lê xêgelkî biçikî tansiyon bilind bê. Ne normal jî. Ew her yani hala normal de divê tansiyon bilind bibe û û nebdayî zêde bibe dilê xurt lê xîne e puls. Em çawa dikin mesela mesela em ê bêjin temenî 50 salî ne em 220 50 jê dibin dimînin 170 ne. Em dihêlin ku pulsa wî na bigê heta 170. Heta 170 jî tu metirsî ser 170 metirsî tune. Normal e. Abeden. Gomedî zêdî 170 bû em bê bes. Em disekinînin. Ew jî işaret. Ew sedemeke em bisekinînin. Ew sedemeke tê bisekinîn bes ne sedema wala evaya nexweşiya dil pêrê na. Ev xelas mana tu ev ev îxtîbar çênebû. Ya jî em ê bêjin hinek hin ji tirsê tansiyona we carna bilind dibe û wextê ku xwe rehet dikin tansiyon dadikevine. Tansiyona we em digihîn heta 20 heta 22 dua jî xemnak. Gomedî zêdî 22 dua çêbû 21 22 em wê jî disekinînin. Yani ev neke nexweşiyê berê tansiyona neke normal e. Bes ser vî alevê tansiyon bilind dibe. Bilind Heta 22 jî ki heta 22 jî hesab bi normal e. Normal bes gomedî yani 22 jî piçkî zêde bû em dê bisekin bes. Ev neke ev derdixê ECG textîta lî jî derdixe. He ji xwe ECG li vir e, puls li vir e, tansiyon li vir e, rewşa xwe giştî li vê dikê ji mar yani hûrbînî kûr û dûr xuya dike. Carna jê meselen em ê bêjin ekstra sistal buar çê dibin. Yani em ê bêjin ektopik. Derbane zêde ne. Yani ritmê wan aritmiya çê dibe. Ne wek Yani ektopik çê dibe. Wê çaxê îca em em disekinîn wê çaxê jî erê. Got kemiya gelê. Erê nexweşî denî welî. Ev ji bo xelkê, ji bo xelk sporê bikê. Erê. Ev jî taybetî jî kiriye. Ev baş e. Ji sporê baş e. Bes tedî ev a a medîsînê av a a mala de bes ji derve ya baş sporê bikin. A mala heye. Weke vê dîmena çola bikin. Tamam ev çolê wilo xwe de bikin. Yarî bikin melaba bikin. Erê çêtir e. Li vê derê jî nexweşên hene wextê Ev çale ben hatê behsê. Em ê bêjin dil sekinî ne. Dil sekinî ev Weke rewşeke awarte tiştekî yani. Tamam ev defibrilator e. Defibrilator e em em navê çi ye em sedimînin ji bo dil kar. Amade ji bo nexweşiyê vir giştî û ê vir. Ehtiyat li vir e fî hal em ê bêjin nexweşik ket ya ew bû em em ji bo em zanibin ev ber destê me yê ev sadim û derman jî hene ê ê ê acil ê ê îsafî hene. Avaya ne tenê bes ji bo ku dil sekine carna jî mesela aritmiya çêdibe em ser dermana mualece na. Rexistina dil xirab bûn vegerîn normal. Tamam em vêna vedigerîn a normal. Tabii nexweşxane jî heye. Ev nexweşxane ameliyata jî neştergeriya ya da. Cara peyda dibin yanî iyada gelkî ne gereke bes yanî divê hebe. Nexweşxane divê hebe nexweşxane. Nexweşxane divê hebe. Gelek spas Doktor Elî. Serçava. Serçava. Weke we dît em hatin dewya xeleka xwe ya derd û derman li ser kanal Rojava TV. Îro xeleka me taybet bû li ser qeyrana dil û mêvanê me Doktor Elî Tacdîn bû. Heta xeleke dî min xêr û xweşiyê da. Ji bîr nekin heke cem û rexnê we hebin yan pirsê we hebin jî kê hûn karin ji me pirsin li ser navnîşanama Rojava TV dot net ser Facebookê yan ser YouTubeê jî kê Rojava TV yan jî kê ser WhatsAppa me 0992 197 323. Heta xeleke dî bên xêr xweşiyê de dewam li xweş xatirê we.